jî jiyana xwe li wê derê berdewam dike, di warê helbestan de xebat kar û xebatên xwe dide meşandin. Mijara me wê li ser sê xalên esasî were rawestandin. Xala yekemîn amadebûna jinê di dîmena wêjeyî de, xala duyemîn ji mijarê karlêkirina di navbera jina nivîskar û civakê de, xala me ya sêyemîn jî bandora şer di avakirina dengê jina nivîskar de. Li hemberî evan rexneyan vekiriye û çiqasî qebûl dikin. Festîvala Kobanê ya Wêjeyî ya Sêyemîn li hemû gel pîroz dikim. Hişyar bike dibê ema eva şaş e eva rast e. Ji ber ku em di. Hatine kirin çareser bike bi riya diyalogê. Lê ama rexnekirin carna bi di awayî tên yanî. Carna rexne ji bo mijarê tê kirin. Ev tişta jî ez dibînim pêşketineke ji bo nivîskara jin û nivîskaran bi hemî giştî yanî. Dibêje tu nebêje esasen heblek. Bi rastî nivîskarê jin li qada me piştî şoreşê bi taybet karîbûn karên gelek xweşik bikin. Lê ez guman dikim ne bi hejmara pir e. Tecaribên hene bi rastî gelkî bilind in û xweşik in. Destpêkên lê giran in. Em karin bêjin jî derfetin çêbûn gi tecarib Pir xuya bikin ê lê. Gulek be eger eger êşek mezin be eger zurûfê meîşê û heyatê be. Navê min Zuzan Mihemed, ez bi xwe mamosteyê zimanê kurdî me û ez endamê Yekîtî Rewşenbîra me û ez endamê Komeleya Leylon a Qurbaniyan me. Bi xwe jî ez nivîskarek im ku ez romana dinivîsînim. Niha em li Festîvala Kobanê ya Wêjeyî a Sêyemîn em li Kobanê hazir bûne. Roja duyemîn e ev, em mijara jinê nîqaş dikin. Mijara me jî îro panêla me li ser nivîsa jinê û têkiliya xwe bi pirsgirêka giştî a civakê re. Me ew tiştna jî nîqaş kirin. Piştî ew qas sal yanî em bêjin Kobanê bajarê berxwedêrê ye ku tê de jinê berxwedaniyê kiriye. Em niha jin bi giştî li Kobanê kom bûne. Em pirsgirêka jinê nîqaş dikin. Em wêjeya jinê nîqaş dikin ku em karibin dengê jinê hîn zêdetir bilind bikin. Di warê axaftinê de, di warê nivîsê de, di warê her tiştekî de yanê merov ew bike. Ê din jî pirsgirêkên ku me nîqaş kirine jî elbet pirsgirêka jinê bi giştî ne. Divê jin li hemû li hevdu kom bibin, pirsgirêkê hevdu bi hevdu re nîqaş bikin û bi hevdu re jî çareseriyê bi xwe bibînin yanê. Û ez dixwazim jî yanê dengê jinê her tim hebe, dengê jinê qut nebe. Jin her tim li gudero xwe xwe bibîne yanê di her qadekî de xwe bibîne ke wek heyî ye. Û ji ber wê yekê jî yanê ez dibînim no jin dibê pêşengî her tiştî be. Ne tenê nivîsê divê pêşengiya her tiştekî be. Ji bo pêşerojê me ev festîvala wê zemîneke erênî ji me re çêbike ke weke nivîskar yanê. Helbet wê di pêşerojê de jî festîvalên mezintir ê çêbibin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê û dervayê Sûriyê jî. Wan bi hêvî dikin jî ev tişta yanê li Gidaro çêbibe, li çar parçê Kurdistanê û li Ewropa jî. Yanê dengê me bela bibe, ne tenê di hundirê Sûriyê de bimîne. Bêjin 90 sedî fe ê helbestvan ew nivîskar 100 sedî ji. وتشكر وجودكم الجميل يلي اسعدني كتير واسعدني حضور اصدقائي اللي ما خيبوا ظني. غريب كلهم اهلي واحبابي واصدقائي واساتذتي. طبعا هو استغرب وانا كمان استغربت من حالي اني انا اعطيت هالجواب الواثق، لاني طبعا هي اول مره بوقف بهالوقفه هي. فسكرت التليفون من هون وقلبي صار يدق مثل الطبلة وأنا عم برجف، كيف بدي أوقف بهالوقفة هي وكيف بدي أحكي قدام الجمهور وكيف بدي أقرأ. صر فأدركت أن هناك ضيفا قد قرر الحضور قبل موعده بأيام. حملت متاعي ومضيت في طرقات طويلة لا تكاد تنتهي أو هكذا هيئ لي لأستقبل ضيفي الموعود، وبعد زمن ليس بالقليل وصلت وجهتي. وإيمت وقفوا معنا بطموحاتنا اللي مو على مقام. فيروز حميد رشك. Ez ji bajarê Hesekê me. Ez helbestvan im û hevseroka Yekîtiya Rewşenbîrê Herêma Cezîrê. Bi rastî ez pir kêfxweş bûm îro li mehrecana wêjeyî ya Kobanê ya sêyemîn ku ez hazir im. Wek em dizanin yanî Kobanê ji xwe gelek helbest û tiştên xweş dan me. Em kêfxweş bûn ku îro em tevlî mehrecanê bibin. Rastî ez ê tevlî bibimê bi panêlekê li ser jinên nivîskar, helbestvan, çîroknivîs ew Astengiyê ku jin dibînin di derbarê nivîsa de ew tade û zehmetiyê ku di riya nivîsê de dibînin ew em dibêjin çawa yanî wêjeya jinê çi zehmetiyê ku li pêşiyê xwe dibîne yek ji malbatê ji civakê ji ev mijara me li ser vê ye çi karê Gotê xwestin ji saziyan yên ji desteya çandê piştgiriya van jinên nivîsê wan derdikevin ser rûyê erdê nav weke em dibêjin roniyê dibînin. Ew alîkarînê pir giran ji wan re divên rastî bi taybet jinên ciwan, jinên ku dinivîsînin niza yanî nabînin kesek li li pêşgirtiya wan bike. Ez bi rastî dibînim ev yanî şoreşa jinê ne bes di qadê eskerî de, Di qad di civakî de jinê gelek pêşketin di şoreşa Rojava de bi dest anîn. Gor wêjeyê navnî pir xweşik me dîtin di şoreşa Rojava de. Jin nivîskarên bi rastî êş û Êş û azarê miletê xwe derxistin. Jin ji wan re yanî em dibêjin demeke baş divê, piştgirtiyeke xurt divê. Hew ewa em dibêjin wek festîvalên wêjeyî dibin, weke musabeqata, weke ev gelek jin anîne ser rû. وناموا هانئين. قرر أحدهم أن هذا هو. وأنا بيبي صغير وبريء ممكن يتاكل بدون ملح.